li bernameya Dîroka Kurdistanê careke din li pêşberî we ne. Me berî vê mijara mîtaniyan girtibû dest. Di beşa me ya îro de jî Konfederasyona Naîrî û Urartu hene. Ka em hev re binêrin Naîrî û Urartu kî ne û çi kirine. Piştî şaristaniya Qasîdan ji holê rabû beşeke civaka Kurd bê parastinman. Hinek ketin bin destê Asûran û hinek jî vekiştiyan çiya û deverên ji Asûran dûr. Lê Asûr her ku diçû bihêz dibû. Bela xwe ji Kurdan venet kir. Gelek caran êrîş birin ser eşîrên Kurdan. Wan dîl digire, dibe dike kole û li bazaran difiroşe. Mal û milkê wan talan dike. Eşîrên Kurdan dibînin ku bi tena serê xwe nikarin xwe li dijî êrîşên Asûran biparêzin, neçar dimînin ku li dijî êrîşên Asûrê tîfaka xwe ava bikin. Li hîma tîfaqê konfederasyoneke ava dikin. Di lêkolînên arkeolojîk de di tabletên Asûran de ji wan re gotine Naîrî. Ango welatê Rûbaran. Naîrî ji çiyayên Zagrosê heta zozanên Serhedê belav bûne. Beriya Zayînê ji sed sala nehemîn şûn ve Ermen jî kom bi kom ji Anatolyayê ber bi Kurdistanê ve tên û li herêma Serhedê bi cî dibin. Ew jî mîna Kurdan ji Asûran bêzar dibin û ji neçariyê tevlî Konfederasyona Naîriyan dibin. Kralê Asûran Tîklat Plazer di tabletekê de dibêje. Wî di dema sefera berî Zayînê 1128 de 23 kral ango serok eşîrên Kurdan dîl girtine û bi dehan bajar talan kirine. Naîrî bi zimanê Hûrî û Ermenî axivîne. Kralên wan jî dorveger ji serokên eşîrên Kurdan dihatin hilbijartin. Paytextê wan Ararat e. Li gorî Kralê Asûran Tîklat Plaser Federasyona Naîriyan ji Qerej daxê heta Torosan û Serhedê ye. Asûrî berî Zayînê di sala 981 de êrişî Naîriyan dikin. Mêrdîn û Amedê dagir dikin. Asûriyan pîr û kalên Kurdan rihet berneddan. Lê Kurdan jî ew rihet nedihîştin. Li dijî wan gelek sereldan li dar xistine. Şer û pevçûnên wan demek dirêj dom kirine. Mixabin ji ber ku Naîrî her tim dibin êrîşan de bûne, nikarine di aliyê mîmarî, wêje û çandî de pêş bikevin. Êrîşên Asûran heta berî Zayînê 662 dom kiriye. Li gorî tabletên Asûran, jinên Kurd û Ermen jî di şerên dawî de cî girtine. Li hemberî êrîşan, Kurd û Ermenan konfederasyonek mezintir û navendîtir ava kirine. Konfederasyona Naîriyan berî Zayînê di Nesedan de vegeriyaye dewleta Urartu. Paytextê xwe veguhestine Tuşbayê, ango Wanê. Mîna Naîriyan bi zimanê Hûrî û Ermenî axivîne. Urartiyan di demek kin de artêşa xwe xurt kirine. Ji behra Hezarê heta Musul û Helebê sînorên xwe fireh kirine. Kralên wan ên tên zanîn Arame, Lûtîprî, Sardûriyê yekemîn, İşbûyînî, Menûa, Argîştiyê yekemîn, Sardûriyê duyemîn, Rûsayê yekemîn, Argîştiyê duyemîn, Rûsayê duyemîn, Sardûriyê sêyemîn, Erîmena, Rûsayê sêyemîn, Sardûriyê çaremîn û Rûsayê çaremîn in. Keleha Wanê ji hêla Urartiyan ve hatiye çêkirin. Sardûriyê yekemîn keleh daye çêkirin û hemû karê barên kirine li ser kitabeyekê anîne ziman. Di warê çandinî, sinatkarî û hunerê de gelek pêş ketine. Ji bo vê cihên avê yên di cîhanê de bi nav û deng çêkirine. Li hemberî êrîşên Asûran, dewleta Mane a Kurdan jî tevlî xwe kirine û gihîştiye hêzeke mezin. Di aliyê parastinê de çekên nû yên şer çêkirine. Bi vî awayî hemû êrîşên Asûran têk birine. Di aliyê mîmarî de jî gelek pêş ketine. Gelek keleh, qesir û perestgeh ava kirine. Niha jî zêdeyî sî bermayiyên kelehan hene, malên pirpaceyî û bişaneşîn ên çargoşe çêkirine. Xwedayên wan ên herî mezin, Qaldî, Teyşeba û Şîvînî ne. Ji ola Hûrî û Mîtaniyan bawer dikin. Gelek madenên mîna hesin, paxir û çînî bikar anîne. Mertal, çûr, qençer, tîr, mîxber, firat, qoşxane, sembolên heywanan, zînên hespan ji van madenan çêkirine. Her wiha eşyayên ji seramîkê jî çêkirine. Nivîsa mêxî li gorî zimanê xwe sade kirine û bi zimanê xwe nivîsandine. Konfederasyona Medan beriya Zayînê 612 de Asûrî têk birin. Aştî û aramî li herêmê serwer bû.
Weke gelek eşîr û civakên din Urartuî jî bi dildarî tevlê Konfederasyona Medan bûn. Belê temaşevanên êja, em li vê derê gihîştin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Dem baş.